Bi sedan xelkên Reqqa ji bo şermezarkirina êrîşên dewleta Tirk a dagirker li dijî herêmê meşiyan û banga darizandina dagirkeriyê li ser sûcên ku li hemberî herêmê pêk tîne kirin. Me ji çerxereya Basil dest pê kir û heta baxçeyê Istiqlal dewam kir. Mejvanan bi pankartên cuda banga rawestandina êrîşên dagirkeriyê, azadiya Rêber Apo û rizgarkirina Efrînê kirin. Di meşê de hin axaftin hatin kirin û ji civaka navneteweyî hate xwestin ku dewleta Tirk li ser sûcên ku li herêmê pêk tîne darizîne. Her wiha axêveran destnîşan bi xeteriya êrîşên berdewam li dijî binesaziya herêmê kirin. Êrîşên hovane yên dagirkeriya Tirk ji ber ku jiyana hevbeş a li herêmê bi vîna gelan û biratiya wan li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk hat, li xweşiya Tirkiyê nayê. Taybet ku hevpeymana civakî nexşerêyeke ji tevahî Sûriyê re xêz kir ku bi riya wê wê Sûriyeke pirreng, nenavendî û demokratîk ava bike. Ev êrîş jî bersiva vê pêşketin û serkeftinê ye ku Rêveberiya Xweser di çarçoveya projeya Netewa Demokratîk de pêk anî. Tirkiye binesaziya herêmê hedef digire ji bo ku Rêveberiya Xweser têk bibe û vîna gel bişkîne.